Ber temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Yekmale girêdayê Quleban bajarê Şirnex bakurê Botanê çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe me bistînî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi û kerem kin em hev re kolanên Yekmale eşîra Sindiya em hev re bigerîn. Ka merheba dayê, tu çawan î, tu baş î? Ser çavê da xwe hatê, tu gele bi xêr hatê, vê diyariyê ve, tu ser çavê da xwe hatê kurê. Holê em vê de raborî me got em ê biçin gundê yek male. Ka dayika min çawa ne, baş e, halê te çi ye? Halê min gele baş e, şikrê ji Xwedê, em baş î, em ê çi binê gîzaha bêrê, em bizna doçîn, em êvare tên mal, em sindî ne, mala ecemê ne, ser çav nêşê, tu cî bi gele bi xêr hatê, bi diyariya xwe ve ser serê da xwe hatê, ser çav hatê. Dayika min hom miletê sindî ya, ji xwe du gund tenê vê de hene, sê gund hene, Habur Kî hedrîş û yek mole. Yanî sindî hûn tenê vê dine zaten. Evet. Belê wala min got hemû hemî sindî. Ne ne gund olarak yanî Botanê de hûn her sê gund tenê sindî ne. Belê belê em her sê gund sindî ne. Miletên hewa yên sindî ya pêtir Zaxo, Duhok û Wada disekê ne em pêtir başûr in yanî. Belê belê pêtir Zaxo dirînin. Ve çend sal e tu vê gundê dayika min? Ve çend sal e ve nêzîka 50 sal e vê gundî danim. Erê wela. Jiyana te va 50 salên heda vê gundê de gelo çawa borî, ciwaniya te, lawîniya te, bêkaniya te, tu ji me re behsa berê bikî. Wela berê de caniya me, bêkîniya me gele xwe bî, zelamê me nema, piştî zelamê me çû, em pişkê bê ser û ber bîn, em extiyar bîn, em yê dî ne nikarî şol bikî, zarokên me berê xwe din me, me xweyî dikin, berê xwe din me, em çî bikîn. Xwedê silametiyê bide zarokên te û hûn her hebî. Cizîrê ne û hin Dilbêrê ne û hema li heme erda hey. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî be. Dawê qurbanê Xwedê înşallah ez tarîx te bikê. Tu gele bi xêr hatê, tu ser serê da xwe hatê, ser çeve hatê. Şikrê ji Xwedê ve gundê Êgmalê ye. Gundê yê Reşîdî ye û yê Sadiqî ye û yê ewê Yasînî ye û yê va gunde vayê vayê girtine. Yê di vê derê ne hemî. Zozanên hewe kî zozan in dayika? Zozanên me wê tene li Korê ne, wê li li ewa dî berê Valiyan e, wê li Şîva Teran e, wê li Kenê Spiyê ne û heme erdan e zozan. Ji xwe dîroka de, helbesta de, strana de her dem Wey kelha memê talîna sindiya nav û deng e. Erê wala. Erê wala ve da. Yanî talîna sindiya talîna sindiya ye. Zaten lema navê jî ser e ne? Erê wala da navê jî ser e. Ma çi bikî da. Erê wala navê jî ser e. Tu cana çi tanînê? Em çi tanîne ve du sala sê neşim. Ez a pîr bîm ez extiyar bîm dê neşim biçim. Dayika min tu hê ciwanê binê Hewayê va binên van gozên heye hûlê xweş û nê vî geyayê de. Çim bêrê bo zarokê xwe çim bizna doşê min çim vê gîza rûnim xwarê û em car dî tên ve û şîrê xwe tavên da kaniya da û em ê dekî penîr û em ê kî maso bo zarokê xwe hinêrî cizîrê û hinêrî heme erda. Eh. Dewla Xwedê quwetê bide te, Xwedê Xwedê ji te razî be dua goyê. Xwekîna pas zehmet e zaten. Wallah ne zehmet e bes em bê ser berîn. Hema min çîn hema rûnî xwarê û em ê doşîn davên kaniya da. Em dikî penîr û em dikî mast û em dikî hemû. Ne hewce bo ziraviyê ji xwe hema koniyên cemidî ji bo ziraviyê salixlêtir in û xweştir e jî. Erê wala kurê min eynetî erê wala dayê. Erê wala. Tu her hebî dayê ka me tu bînî xêr û xweşî. Tu jî ser serê da xwe hatê tu jî bi xêr û xweşî hatê Xwedê starê li we bike Xwedê we qaîm bike Xwedê we bêbela bike înşallah. Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe gundê yek male dikin girêdayê Quleban. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe kolanên yek male de em distînîn barem dilê hev hemî temaşevanên hêja be. Xwişka min navê te bi xêr? Aliya. Xwişka Aliya tu çawa yî tu baş î şila? Baş e elhemdulillah hîn sax binê hîn çawa nin hîn baş in. Hîn gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Roja te çawa diçe gundê yek male de jiyan çawa dimeşê tu çawa yî tu çi karê dikî? Xwedê baş e elhemdulillah em çi karê nake min mal ve rîniştene em li mal ve em naçî çi edra. Tu vê zozanên holê xwe ji vê meha gulanê tu tu de nagerê? Ne Xwedê ez naçim zozana ez neşêm biçim erê wela. Çima tu naçî? Vanê hema ez neşêm biçim eyalê min hîre û ez neşêm zalamê min ne li mal e. Ê bawer bike miletên vê dê yê bijî ez ê biçî keyf û seyran û gerê zozanên hewe jî gelek xweş in. Xelk ji derên xerîb tên vê dê zozana tu ji vê dê naçî? Erê wela zozanên me gelek xweş in û heme kes diçin zozanên me û çin pîknîka û çin heme edra bes em naçîn. Tu qet neçûyî? Ne Xwedê ez çi ca neçûme. Ez ê li gundê Hedîşê mezin me çi ca neçûme zozan. Ca sabrê te tê welê tu tu ca neçûyî te nedîtî? Na wela pa sabrê min hat bes pa neşêm biçim. Tu niho biçî Zaxoga Bahdîna, Duhoka Dasina, tu Sindî, miletê bîşi te zozanên heve çawan in, tu bijî ez neçûme bawer bi te ji te re kêmayî ye. Belê wela we ye Xwedê keş min bawer nake dibê tu kusa gundê Hedîşê de mezin bî. Bijî ez bi. Tê vê tifaqa xirab bikî. Siva kebayê kinc û golê xwe yên qişlix yên zivistanê li xwe bike, te zanî û tê birê xwe bidî zozana. Rêbaz hene, sîrîk hene, kereng hene, hemî tişt hene. Xwedê panê ez naçim hema xezîrê min çi dibû me tînit û em dixwîn û em naçîn. Zalamên me ne bên me neçin çiyayê. Erê wela. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te. Bin hin gele bi xêr. Yanî mû mal de ema mû bêno mû teng dibi yanî mû neçi zozanê nexweş e ne were? Belê wela we ye em nexweş e pa vica çi bikîn em neşên biçîn. Ne were? Erê Xwedê. Yanî tu bijî ez ê biçim seyranê nahêlin ma? Belê wela dê hêlin ez biçim dê hêlin nebiçin ema ji xwe naçim. Hema here hema em ji te here tu jî sev xatirê me here zozanê ne baş e? Belê belke zelamê me hat em li gelêk biçin em tenê naçin. Roja te îro çawa borî te çi kir îro? Xwedê baş e mamê ku kî îşê malê ye xwarin e û nan e û hema çi îş dî nîne rîniştin e. Erê wela. Ema gundê hejî maşine gelek xweş e gozên hewe sêv hewe hinarin yanî hemî tiştên fîkiyên xwarinê hemî hene yanî. Belê wela gundê me gelek xweş e û heme tiştê me zehf e û elhemdîllah e. Hûn tiştê diçînîn anî bacana, bîbera, xiyara hûn diçînîn? Belê wala em bacana çîn, em xiyara çînîn, em. Te îsal çandine? Ne wala xezîrê min çandine, em nakîn. Xwedê em. Hema he sivika malê tu yî, hema he xesî û xezî dişixulin elhemdulillah. Ne wala heyk ji me ci dayê li mala xwe bes hema xezîrê min bo me heme qomat kir. Erê wala. Bila Xwedê quwetê bide, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Gelek xêr hatin, hîn ser çeva hatin, hîn gelek xêr bimînin. Sax bî, spas. Gelek sax bî. Merhaba bro. Ser çava gele bi xêr hati. Baş inşallah. Elhamdülillah Xwedê ji te razî be. Tu çawa neyî? Tu sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Rehmî. Birê Rehmî tu çawî tu baş inşallah. Elhamdülillah şükür ji Xwedê hîn çawa neyî baş inşallah. Tu sax bî. Momê min jî navê Rehmî ye te Rehmî momê min anî bîra min. Rewşa te baş e inşallah. Xwedê elhamdülillah şükür ji Xwedê baş e. Xwedê silametiyê bide. Tu îro boyî sankî tu bî zarûşî îro tê zarû. Dayika wê kî va çi hewlê? Xwedê dayika wê mal dane em çûbîn xestê em nihoş xestê hatîne. Xwedê şîfayê bide Xwedê silametiyê nexweş bîye. Erê Xwedê piçkê nexweş. Navê wê xêr? Navê wê Kîbra. Kîbra. Belê. Oy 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 oy. Negirî baba negirî. Çiqas şirîn e. Xwedê emrê salih bide ge. Xwedê ji te razî be teşekkür. Çend zarokê te hene mama? Xwedê ma zaroka me ev e. Nexwe qedr e jî ha. Erê Xwedê em gelek hewceyê dikî. Xwedê silametiyê bide Xwedê yanî zaro mo sad jî hebe qedrin em wê jî bijî xelet kes fêm neke. Erê wala ne ne zaro hemî şirîn in. Erê wala şirîn in. Xwedê silametiyê bide. Kerem ke narêne. Tu ji her dem ji vî gundê yan yani tu sindî yan tu goyî? Xwedê ez sindî ne. Em ev gunde hemî sindî ne. Goya milê merge hene. Merge belê. Belê. Bide hemî bes sindî ne. Bes sindî hene belê. Jiyana gund yanî genel hemî çi? Jiyana gundê yek male gelo ser çi ye? Xwedê genelde berê se heywanetî bî. Belê. Miletî ji xwe re heywan xwe danit kirin û Belê bira. Giçma se heywanî bî û Piranî heywan e. Erê Xwedê. Berev hedîde jî tedê hebî, giçma axlebe jî sewêdê bî. Belê belê. Piştî qepat bîye hema milet ji xwe re heywanê xwe danit. No bes paza xwe yê. Ha belê belê. Pekî miho xwe yê tin om bizin o. Ê bizinin axlebe. Erê Xwedê. Mo gundê mergeh maşallah yek mole hedrîş Haborî yanî çiyoyê vê hemî çi jî cihê bizina pê tê. Ne be cihê bizina ne cihê pazî zehf nîne jî. Cihê bizina ne. Belê. Bizinê te jî hene wan? Xwedê min nînin. Ne Xwedê em neşên xweyî bî. Xwedê silametî. Xwedê ji te razî be teşekkira birayê xetiyê. Tu her dem xêr xweş. Memnûn ser serê me hatin ser çava hatin. Xwedê silametiyê bide keşko te jî û xatirê te. Gelek xêr hatin ser çava bira. Mama navê te bixêr? Navê min Bedretîn Epgüneş. Birayê Bedretîn tu çawa yî tu baş î Xwedê quwetê bide te. Sen Allah razı olsun teşekkür etkim. Tu sax bî. Tu ji kî te birayê Bedretîn? Ez ji Sêrt Bayxanê tê. Sêrtê. He. Tu ser çava xêr silame maşallah tu însan kedkar î. Ji bajarê Sêrtê heta Quleban yek male tu ser çava xêr silame hatî. Ma Xwedê miriyê te bî. Xwedê ji te razî be. Teşekkür etkim. Tu her hebî. Te çi aniye firotinê mesela? Meştele anîne firotinê. Meştelên çi û çi yên te anîne? Bacanan e, ê bîberan e, patlicanan e, xiyaran e. Ê ev in bira. Yani yên bacanê reş in. Ê reş, bacanê reş, ê sor. Tu kurdî bî jî em keyfxweştir î. Em kurd in ji xwe xwe em çi ne em kurdî dibêjin. Tu dibêjî patlican dibi tirkî. Patlican em siyah patlican. Dibi bacana sor ev in. Bo ev bîber in, ev xiyar in, bo canê reş ji xwe wên dirêj in. Erê wisa ne. Ê. Î baş e tu hatî miletê me yê Elkê, yê Quleban, gundên wa hêvî û hezo hêviyê min ji we hene. Ji xwe re bacana, xiyara, bîbera ji xwe re biçînin. Yanî hingî giran bûye. Adana heta tê vê de kêlo tê 25 sih milyon pere. Ev Ka kanî û robar û av diherikin li botanê de, hûn tu kes xeyar nakî, 10 liv bacan, 10 liv xiyar, 10 liv bîber biçînin. Yanî çavê hewe ele ne li Adana Mêrsînê ve heta bên vê de. Hûn ê xwe biçînî, vêca vê xwezaya xwe ji vê ava cemidî ne we mamo? Ê we ye. Em hetanî ji Bayxanê heta tême vira çim 5 milyar erebe mazot şewtîne. Vêca bifikire 5 milyar tu zevze bînî, meyve tu bînî 5 milyar mazotê biçe. Halbuke vê de biçînin 5 milyar ji xwe re dibînin ne we? Aynen wisa ne, wisa ne. Belê. Bes tu dera jî wey vê de xweş, avên wê, kaniyên wê, robarên wê tu dera tu nîne. Avê vêr derê cemidî, bol, zaf e avê wan, îca ku neçînî jî tembeliyê naçînin. Aynen welî. Temaşevanên hêja birayê me jî dibêje hûn neçînî hûn ji tembelî naçînî. Heve vê li me bidin, heve vê me rexne bikin. Em hêviyê rica dikî hûn biçînî ji xwe re. Tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê ji te razî be ser çava gelê ke çava. Dayika min navê te bixêr. Maqbûle. Di hûn vê de pêtir xweyekirina paza xweyê dikin. Pêtir ne weye ser paza ne. Xwedan dike belê. Bizin hene belê. Hema malê geleka hema yanî gelek zêde ji xwe nînin. Bes hema hendeke heye 20 bet 30 bet hema we. Pazê te xwe jî nîne dayika. Xwedê min nîka sala sê ço bizin hema kirîne ji xwe re. Xwedê bereketê bide. Dibêjin rêviyên pazî dirêj in. Yanî ji yekê dest pê dike dibe gelê yanî ne? Belê erê wela panê nasîbe nasîbe ê wela Xwedê ji te razî be gelek memnûn. Roja te îro çawa borî xweşî nexweşî? Şükür Xuda baş e elhamdulillah baş çû. Em nexweş bîn çûn doktorî hatînî baş e şükür Xuda. Erê Xwedê. Selametiyê bide. Eyvallah Xwedê ji te razî be hê jî her hebin. Tu çi çi xweyê dikî mesela heywanê? Dema me hindî nîşkene. Erê Xwedê. Mêşi tenê holî ser cehdê erebe tu carî neda îş. Wala wesa dikujin. Neyê lazim. Min tehmîn kir ser cehdê erê. Berê Xwedê dema me dikirîn jî hem ser cehdê erebe lê din dikujin jî. Bêje hema munasîbê xwe. Carna şifêr disekirin an diçin hemû. Xwedê diçin. Xwedê hema lê din dikujin û diçin xwe li me nasekin. Yani yê sekinî nîne hîç. Ne wala. Ne ma sekinî jî em ê çi bêjîn mirîşke ma ne canê mirova sax bitin hema mirî. Hema bisekiniya xweştir biyanî. Xwedê nasekine. Erê Xwedê. Xwedê Teala qeza şê mastı nede daykan. İnşallah erê wala erê wala gelê memnûn hema insan sax bitin heywane jî. Te bihar e. Te îsal çi çandiye mesela xiyar, bacan, bîber? Xwedê me bi xwe tişt neçandiye hiç. Ma dehlgên hewe nînin bîstanê he nînin? Xwedê hema hindek çînin av kêmin. Avên me nînin erê Xwedê. Belê ev kehnî li wî rexê he hebî hat her sal ber çê dikirin. Ev sale nehatiye. Erê Xwedê. Bija hema gele hindeka kêrine ji nîka çînin hema hiş nîka şitila çînin. Dinya baran bî sir bîn erê Xwedê. Erê Xwedê. Me bi xwe jî çima me jî hema hesane hema wisa. Borit. Ê de bila dayika me mexbîle Tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Xêr hatin, ser serê min hatin, ser çehva hatin. Spasiya we dikim. Gel saxbî dayika. Hatin. Ê dike em ki çakê vexwin tiştek. Saxbî tu her hebî spasî te. Çakê çêkin. Bro Xwedê quwetê bide te. Rehmet dayî bavê te, Xwedê pêxember ji te razî be înşallah. Gelo Çavê tu baş înşallah. Ser serê min Xwedê ji te razî be. Tu ji kî va tê holî tu? Xwedê ve şitilcî hatibî. Em holî em jî milgê bigî Bila bila. tu neqeribî. Bila ne bila. Ne waya tu Û eve şitilcî hatibî jî me mişayê çêkene Xwedê hez kete me got belkî bi xwe biçînîn çi tişt nabit keda destê mirovî. Wellahî destê te sax be bawer bike holî pîroz e tu vê îşê dikî tu holî va bacana diçînî gavan rêncber şivan mêvan hemû herçî bê hazir be tu biçî dehlgê de bînî ne çavê te bimînî heta Ji Adana û Mêrsînê bê Cizîrê nigo Cizîrê bê vêdê ne we? Belê wek te, wek gotina te. Vêca vê xwezaya xweş, vê ava zehf, va zeviyên xwelî heyî. Xweş. Ne we lê xwe? Belê gelek xweş e. Gava dî bawerke min dît hevalê taniya ji Sêrtê tanî bifroşe. Min jî got xwezî hemî kesê xwelî ev banya biçande de qene heşîn biya milet vêde bixwe ne çavê alî bî heta ji Adana Mêrsînê bihata. Eva çend çend roj e jî em li hîviya şitilcî abî me got dê bên milê Sêrtê baş e hatin nesîbê me. Li biha çi qasê dide hewliyê? Kase me bi sed milyona kirî. Kase sal milyon. Vêca. Çend tê de ne? Xwedê gelek tê de nêzîkî 28 27 li bayê tê de. 4 kilo sal milyon e ne waya xwe? Belê. Mesela îro 4 kilo bacan dibe sal milyon. Ev het tê zevîcî sax bê biçînê heta payîzê tê bixwî. Belê wala heta payîzê em. Temaşevanên hêja Ez hêvî rica dikim miletê Quleban, Elkê, hemî de jî bacana biçînin, bixwin, bidin gundî û cîrana. Ne çavê heveliya kiryoyî be. Tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de. Xwedê ji te razî be gelek bi xêr hatin û bernama jî ser xêrê bitin, Xwedê selametiyê bitin, şûyê heta vê ser serê me ser çavê me hatin. Saxbî spasî te kir, bibînî xêr û xweşî de. Ser serê min, ser çava gelek bi xêr hatin, ser çava. Me holî tu sekinandî jî qisê ne. Estağfurullah, estağfurullah. Saxbî spasî te kir, ser serê min. Malê kon çawanî? Sesê birayê xwe. Hûn baş î şira xwişka min. Em ji holê gotine gundê yek mal e. Me got çend welê nêrînên wa, gotinên wa. Tu çanê navê te bi xêr? Navê me Ayfel e xwe. Xwedê quwetê bide hewe. Xwedê ji te razî be gelek memnûn. Tu sabî tu ji vî gundê yî an tu ji gund derdî hatî? Na ez ji gundek dî hatime. Tu ji kî gundê hatî xwişka Ayfer? Em em nekişin. Tu ji kî gundê hatî? Ez Xabîrê hatime. Xabûr ne nêzînge vê dijî ne Ayfer? Tu ser çava xêr silamet hatî. Me jî em jî nêva gund digerê holî. Me got welê derdê dayikên xwe, xwişkên xwe em ê çend nêrînên we bistînî. Dişteres. Maşallah cihê te ji gunda Şî Hemîde re xweştir e. Wala cihê min xweş e. Ne weye? Tu her hebî, tu her dem xêr û xweş î. Çend zarokê te hene xwişka min? Pêncit hene xula min tene. Xwedê silametiyê bide estağfirullah. Hûn he navê we bi xêr navê we? Mizgîn, Aylîn, Seyîd, Hîra, Tekîn. Me jî Seyîd heye, Seyîd Qemercî me. Tu her hebî xwişka min xêr û silamet. Roja te çawa dibûre? Xwedê hema roja me şolî dibûre. Ne weye? Erê Xwedê. Îro roja te çawa bû? Maşa te yê tertemîz kirî, te yê paqij kirî, ne weye? Erê Xwedê hema. Destê te sax be. Xwedê ji te razî be memnûn tu sax bî. Tu saxtir. Tu bes naçî çolê va, ne weye? Yanî tu. Mala xwe me. Hema her dem mal dayî. Îde bila tu her hebî xwişka me. Te razî memnûn. Me wextê te ji Hulistan, qisê nerêne. Xwedê ji te razî be dem hîn sax bin. Ke em kê çayekê vexwin. Tu sax bî me niho vexwe, tu her hebî. Em çayê deyin dayê xwişka xwe. Pêşa rojê de em va dara va rê û rêbara de bibor em ê çayê xwişka xwe vexwin. Bê çi gava te bê gelek Bila tu her hebî xatirê te. Ji te razî be ser çave xêr û selama xêr. Ka çêke aferîn. Bra merhaba. Ehlen ser çawa gela bixêr hatin. Tu baş î şila. Xwedê ji te razî be hûn çawa nîn baş in? Sax bî navê te bixêr. Adnan e. Bra Adnan em vê kolonê re borî hûrê em qedayê gerê û telefona te be guhê te bî. Me jî got em ê biçî birê jî birê Evdan ka tu çawa yî tu baş î. Me ewilê tu aciz nekî. Me got bila telefona xwe xilas bike em ê niga biçin birayê xwe Ednan. Estağfurullah hûn gela bixêr hatin ser çawa hatin. Xwedê jiyana me jî panê em vê gavkê hemî tiştekî dest telefonê. Ma ne weye. Erê Xwedê. Xwedê Xwedê Teala ev çiya û ev gund e û ev ew diyekî nasîbê me jî em jî li vêrê. Ema cihê hewe gelek xweş e. Xwedê pa demekî Xwedê Teala kî nasîbê me demekî em ser bene ma ne weye. Heqeten jî cihê hewe deşt e jî û zozan e jî. Belê belê. Erê Xwedê we, Xwedê hema em ê li vêrê, Xwedê Teala ev ciyayekî nasîbê me û jiyana me hindî biharê jiyana me ser gil û giyay, zozanên me yê li pişt vêrê û piştî hingê wê vetirê heywan meywan em û reş mişit bîn hema ew e jiyana me ew e yanî îş gûcik hebit em kî wek dî hema em ê li vêrê hema Xwedê Teala erê wela bo me wisa dît ket. Gelo gundê Yekmale çend mal tê de ne? Xwedê texmînan sed, 120 malê tê de heye. Bes Çiro navê wê yek male ye mesela? Xwedê ji berê yek mal tenê bî. Belê malek tenê bî berê navê ji bihendê bîye yek mal. Ema ya ma ez ser erê wala. Îro bîye 120 mal. Erê Xwedê. Yanî va 50 sala de holî vêdê ava bî ne? Belê belê eva eva wer rast e. Xwedê hê zîdetir bike Xwedê bixe 500 hezar mal hûn her hebî. Ey wala memnûn Xwedê ji we razî be. Hûn gere bi xêr hatin. Ser çava hatin. Çiyayên hewe Dorên mazî, berî hemî çi hene ne weye? Hemiyê he, maziyê he, berînê he, dîndarê hey, hemî tişî hey. Ero. Pekî cano hûn çî maziyan hûn naçîn? Ne xweda em yanî texmînen ez ji xwe neçûmê bes berê de yên me çûnê he. He tînan er panê jiyana wan hingî bi ser hindê bî. Ero wela vê gavkê nema ew tişt te dî. Belê. Hingê mazî qedr bî niho kes naşirê. Qedr bî vê gavkê hemî tiştê bi qolayî kete. Ero. Maziyên heşîn Şiyên spî jî qedirtir bî. Xwedê bica ez wê nizanim. Ya şimiş wê çend Bîro min tên ez ez yê berê me bîro min nayê xwedê ez doyî ha. Belê rast. Bîra ça bîra te net xwedê te doye. Wala bîra kes ji me nayê. Belê. Tu her hebî birayê Adnan û bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser serê min gele bi xêr hatin ser çav. Avê spas. Xêr û silamet. Xwedê çawanî tu baş î? Halê te xwişka me, ser serê me rûne rûne kerem ke. Walla tu sabî ser serê me kerem ke rûne. Sewça sabe. Navê te bixê? Fadîle. Xwişka Fadîle rewşa te, jiyana te çawan e? Baş e inşallah? Elhemdulillah Xwedê ji we razî bin. Gela bi xêr hatin ser çava. Tu çi miletî? Tu Em li vê gundê malê eve çend sal em li vê em li vêrê mezin bîne. Hûn jî Sindî ne ne? Ji xwe hemî çi Sindî ne? Em Sindî ne. Tu her dem vî gundê de an tu ji gundê dî hatî vêdê xwişka? Xweda ma min li vêrê. Eve gundê me ye. Jiyana te çawa dimeşê? Hûn çi karê dikî ji xwe re? Elhamdulillah em gelek memnûn î ji gundê xwe. Baş e xweş e. Wala gundê me gelek xweş e baş e elhamdulillah. Zarokê te çi karê dikin? Çi îşê dikin? Xwedê çi şolî nakin lema dixwînin bi xwe. Serketin şora ji xwendinê çêtir tu tişt nîne. Na wala çi dî nîne ema bi xwe çend mekteba xwe şolî nîne. Wala. Yani ya baş ew e zarok divê hemû bixwîne ne were? Wala ma me ew divê bi xwe bibin tiştê ku. Aynen. Wala ma wisa me divê. De bila tu xwe berê jiyan hev vî gundê de çawa bî û nuhu çawa ne? Berê xweş bî an nuhu xweş bî? Xwedê berê em ne berê bîra me na. Ya tê bîra te yanî. Xwedê xweş bî wala gele xweş bî berê jî xweş bîn. Tu ça zûma, tu naça, tu ça zûma. Çikahî em çûn bez vê gavê nû çi kes naçin. Tu niho naçî. Em ê ca naçî. Belê. Wala min mala xwe ema min şolê xwe dikîn û ema rînî xwarê ve çûn. Maşallah mala te jî gelek xweş e te he gul û çîçek û he şînoyê tam heye yanî ne weye? Wala gelek xweş e bihar e hemî tiştê vebîye. Rast e. Wala gelek xweş e. Ê de bila xwişka me tu bibînî xêr û xweşî de. Û kê paşê herin min gele bi xêr hatin ser. Em çacê deyndarê te jî. Tu her hebî em spasiya hewe dikî tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te xwişka Fadîle. Ji wêrê heta vêrê ser serê min hatin ser çava Xwedê ji we razî bit. Navê te çi ye? Belêcan. Belêcan? Eh. Wey nav te nebe Belêcan. Tu vê kêrvûşka tu xweyê dikî holê çi kêrvûşka sibehê û gezgir me nede. Ne. Navê kêrvûşka te heye an navê te nîne? Wala boncuk e. Navê boncuk e. Dema tu dibijî boncuk ew xwe dizane ne we? Eh. Aferîn. Walla boncuk sibehê ye vêca em moç kir vê bidî vêca ew gezgir li devê me nede. Ne. Kediye jî ha. Tu çi didî gedê xwe? Wala em lahana dîne, giya dîne. Bêje boncik tenê te heye? A. Wala min du kitik jî yê heye. Tu kiti navê kitikê te çi ye? Wala min hêj nav nedayne, ez hêj nî Xwedê dane. Nîga Xwedê dane. Tu bifikî tê navê bixî çi mesele? Mesele te îro nav gelê bikî. Kitikê te ni te ne. Tê navê kitikê xwe bixî çi? Êkê kim pamuk. Erê ev e pamuk. Êkê jî kim mavîş. Mavîş, pamuk. Ev çi bî? Boncuk. Boncuk. Maşallah walla tu heywan sever î. Walla keçika min jî heye eynî wê te hiş heywana dike. Her demê jî welê hiş heywana dikin yanî. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Vêca îro te tişt de boncuk. Boncuk sankî aciz e îro wan e. Mehdê wî nexweş e. Ne wala mêrike jî ya dayê. Ne weye. Ev tenê te heye vêca. E. Ê de bila. Heqeten şirîn e ya ne we? Ê de bila xatirê te tu bibînî xêr û xweşî do tu her hebî. Ser çava. Sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Çîdem e. Xwişka Çîdem tu çawa yî tu baş î? Baş e elhemdullah kaka hîn çi dikin gela bi xêr hatin. Hema holê em vê de re borê cehdê re me jî xwişka xwe hema dît me got ka tu çawa yî tu baş î? Ser çavan gela bi xêr hatin baş e elhemdullah îdare ye. Hîn çi dikin çi heye çi nîne? Wellahî bihar e. Bihara we îsal xwe jî tu bihara me nedîtine. Hûn her hebî. Zarokê te Xwedê bihêl ji te re. Navê we çi ye? Eve Delîla ye, eve Devran e. Ne we ye? Ere Xwedê. Bawer bike Delîla navê te gelek xweş e. Rojê bê dewran dibore û dewran dizivire û navê dewran jî her dem dinyayê bi. Ere wala xwe çi dikî? Dewran Wey lê min çavê xwe vêca hinde xweşî ye, hinde ciwan e, hinde delal e. Ne we? Devran. Tu vêca şiya dayika xwe dikî tu naçî ser cehdê ne we ye? Dayê rojê çend re dibijî te neçe ser cehdê niho gelê gelê dibijî te ne we? Xwedê gele. Ne we? Çunku hûn nêzîncî cehdê ne yanî cehde jî tehlûkelî ye ne we? Xwedê gele tehlûke. Şiya dayika xwe bike tu ca neçe ser cehdê baş e? Erebe bê dere xweş dibûn xwedê neke xwedê neke kes bikeve. Delîlo tu jî ya dayika xwe dikî? E. Aferîn Delîlo ne hûn pratîkî hûn efendî ne hûn her hebî. Tu sax bî. Xwedê Teala ji te re hezar salî bikî vêca çend zarokê te nexweş kan? Xwedê tu tenê ne. Xwedê Teala selametiyê bide. Xwedê ji te razî bi te gelek memnûn. Tişta razî bite. Ka kem kirîne xwarê. Saxbî xwişka me tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Ve gelek keyfa me îna. Tu saxbî ser Gelek memnûn Xwedê şa razî. Ser çava xêrê Xwedê. Xêr sirm sirm. Temaşevanê jî hûjî em digerên nêv gundiya de ne dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, ne zaroka. Hema em kî dibînî em dibijî ka hûn çawa nî jiyan çawa dimeşê barim dilê hemî temaşevanên hêja be. Ka tu çawa yî, tu baş î? Razî be, ser çehva, xêr û silam e. Ka tu çawa Navê te bi xêr? Navê Medîna. Xwişka Medîne tu baş î şila? Baş e, Xwedê ji te razî be, ser çehva, xêr û silam e. Ka tu çawa nî, tu baş î? Wellahî em jî deşt û zûzan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê em digerê her dem. Xêr hatin bira, ser çehva, xêr. Û me jî got îro eşîra Sindiya Sê gundê wan li bakurê Botanê hene. Yek Haborikî ye, yek Hedrîş ye, yek jî Yekmale ye. Ka jiyana heve çawa ne? Xwedê me çi jiyan nîne bira. Xwedê hema jiyana me ya gundan e çi jiyan nîne. Jiyana gunda xweş e ma ne jiyana. Gunda gelek xweş e bira. Xwedê jiyana gunda gelek xweş e û gelek keyf xweş e û baş e û dirima me baş e û xweş e û. Em zarokên xwe xudan dikîn û. Cihê heve bi web gelê gelê xweş e. Xwedê gelê xweş e. Ne welê ma xweş Belê. Em çîn bêrê, em çî zozana, em çîn belê gelê xweş e. Dema çî zozana, kî ji geyên zozana yên xwarinê tu tînî mesela? Xwedê çi ca neçûme zozana giya. Em kirenga tînî, em bîkê tînî, em heydanê tînî, em giyakê di vadira sîrka tînin. Belê. Belê. Sankî hedîş Nêzîngî tanîne şeve pêtir diçin zûzana. Erê bi Xwedê ha em hîngê li gundê me yê berê vebîne ve nehda sala me hatîne here. Belê. Hûn ji hedrî Gele xweş e belê. Tanîna me gele xweş e û ev e jî cihê bab û bapîrên me ye. Belê. Ev gunde bapîrê min ê girte. Tu Xwedê. Belê. Yani ewî tinê ava ke got xanî ke tinê wê dê bî got yek mal e yek xanî bî ev e îro bîye 120 mal. Ev aha gundê Yasînê Ezo ya ji berê heta vê gavkê ev gunde bapîrê min ê girte. Belê em jî bija min li Hedrîşê em min şî kirîbûye jî mirovên me ne bes em hatîn here. Îla bila Xwedê huzîrê bide, Xwedê tifaqê bide. Em jî programa keyfxweşê dibîn, hîn ser serê min hatin, hîn ser çehvên me hatin, gelek bi xêr hatin. Xwişka min tu çawa yî tu baş î? Tişta re ser çava çanîn baş in. Tu sax bî, tu her hebî, her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî be ser çava în ser çava te xêr û selamet. Navê te bi xêr? Xwedê navê min Sîber e. Sîber. E belê. Çira yê nav li te kirî? Hemû bilo kiribiya Sîbel. Ma ne ki ez Sîber, rengê daniye ber. Ne weye? Erê Xwedê navê min Bija navê te Sîbel biya xweş biyan Sîber. Xwedê Sîber xweştir e. Ne weye? E belê. Yanî navê te ev xweştir e. Erê Xwedê xweştir e bo bi me vê deynan de ser me. Ê de bila tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî xweşika Xwedê ji te razî be. Roja te gundê Yekmale de gelo çawa dibûre? Xwedê roja me ama em hosanî em sehware heta îro em ê dî zarokê dixwe ve yê seva ciheda em bê de erebe lê nedidin hema me şole xwe dikînin mal ve keda me wa diya me hema biçika min jî li sehware heta êvare erê Xwedê. Heta êva kar û barê îşê malê xilas nabe mûniza mû çi jî kiriye? Belê Xwedê çi tişt xelas nabe ama şolê malê ye kede kesbe ne bêre ne çi tişt e ama min mal ve. Tu naçî bêriya derve? Xwedê me bizin nînin. Tu naçî zozana jî? Na wela em çi ca neçûne zozana. Tu ca tu cara? Na Xwedê ez çi ca neçûme. Te mereq jî nekiriye? Xwedê gele mereq dikim ez bêm ê çi min van roja min got ê çi mêrê Xwedê min neçûme êrê. Xwe li hev bide va roja. Heval gidî jî gava dê me gunda dît, got tu ca neçûme zozana û hevala xwe jî, Xwedê hez ke. Va roja em ê bê bê em ê hev bibî tanîna sindî ya. Ji xwe hûn ê xwe jî sindî ne û herin tanîna xwe bibînin. Belê Allah. Em biçîka heyê zehf çûnêrê bes piştî me şî kirê em zewicîne em êdî neçûne êrê. Tu ji hebûr kê hatî an hedrîş tu hatî? Hedrîşê hatîne. Erê Xwedê. Bêje vê de xweştir an hedrîş? Xwedê hedrîşê xweştir e. Erê Xwedê. Bêje sevê cehdê holî ne xweş. Me ma sevê cehdê tên û çend erebek dê lê din nasekinin hema sehwayê heta êvarê em ê bidîve. Ne min got vedî got dayîkiya xwe min got xwişkiya xwe min got hemû heve bez hor zorga he pête ne ser cehdê. Erê Xwedê hema sehwayê heta êvarê çend meyî tebê çevê me yê lê heta tê nema. Erê Xwedê. Erê wala. Weko bêkî belê ma wasa ne. Ê de bila xwişka me tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Em kirine xwe yê çekê vexwin. Hûn her hebî. Ser çi heva hatin. Xêr. Spasiya hewe dike. Xwedê ji te razî. Hûn bibînî xêr û xweşî de xwişka me û xatirê te. Xwedê ji te razî be. Ser çi hevên me hatin. Xêr û Sax bî spas. Ser çi heva xêr û selamet. Berê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Yekmale girêdayê Quleban bajarê Şirnex em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida Zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne silam û rêşa re xatirê hewe.